Derbarê vê mijarê wê gotûbêjekê digel Zorbirêz Henîfî Turan, Cêgirê Serokê Giştiyê PAKê li stûdyên me li Diyarbekê dikin. Birêz Turan, êvar baş. Nirxandina we çi ye li ser van peywendiyên Tirkiyeyê digel Moskowê di vê dawiyê de? Bi nerîna te vê ev peywendiye peywendiyên Tirkiye û Yekêtiya Ewropayê û Emrîkayê xirab bikin? Êvar baş birayê ezîz. Niha Tirkiye û Rûsya bi rastî di van pêvendiyên xwe de her du teref jî hin kart di destê wan de hene. Kartê Tirkiyê ew e ku dorpêçek li dora Rûsyayê heye. Di vê dorpêçê de ji bo ku ji wê dorpêça Rûsyayê li gora xwe em bêjin hin menfeetan ji ji xwe re û ji welatê xwe re bîne. Ji ber ku Erdogan di warê siyasî de hinekî ketiye quncik, wisa rewşa wî pir zêde baş nîne. Hilbijartin nêz in û di van hilbijartinan de jî weka ku her ku diçe rêjeya dengên îktîdarê dikeve. Ji bo ku wan dengan car dinê bi paş de bîne divê ku hin tiştan bike. Di serî de Tiştê ku wexta dewleta Tirk û rayedarên Tirkiyê dikevin tengasiyê, ewil Kurd dikevin bîra wan. Dibên gelo ku em li qarşî Kurda em em bêjin serkeftinekê li cîkî bi dest bixin, em ê dikaribin dengdêrên xwe îqna bikin ku ji nû de ew ber bi me de werin. Îcar Rûsya jî dixwaze wê dorpêçê bişkêne û him jî dixwaze derz têke navbera Pêwendiyên Tirkiye, Ewropa, NATO û Emrîkayê di wî warî de her du teref jî dileyîzin. Ez dikarim wisa bêjim, dema ku em li encamnameya hevdîtina wan jî dinêrin, di encamnameyê de behsa pêwendiyên Tirkiye û Esed tê kirin. Yanî Rûsya dixwaze ku Tirkiye bi Esed re pêwendî deyne. Û bi wî awayî nakokiyên xwe ê bi Rojavayê Kurdistanê re çareser bike. Ev jî tê wê wateyê ku em bêjin Rûsya îzna em bêjin ku Tirkiye mudaxeleyê Rojavayê Kurdistanê bike neda. Lê belê mimkun e ku ev pêwendiyê wan a yî ku raste rast wexta ku rojnamevanan ji Erdogan pirsîn, Erdogan got got gotine ku bi Esed re pêwendî deynin, me me jî me gotiye ji xwe pêwendiyên îstîxbaratî bi îstîxbarata Esed re heye. Îcar mimkun e ku Ev yanê rê li ber pêvajoyeke nû di navbera Sûriye û Tirkiyê de jî veke. Tamam. Birêz Turan. Wexta ku em lê dinêrin jî Tirk belê. Zor baş e. Kewate li gorî nirxandina te yanî Belê keko. başbûna ev peywendiyên Tirkiya û Rûsya yan bibêjîn Erdogan û Pûtîn Li ser hesaba Kurdan e. Dixwazîtin peywendiyeka baş bi Rûsya re dirust biket ji bo vê çendê ku Pûtîn glopa kesik ji bo Erdogan pê bike, Erdogan operasyonê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Kek Abbas bi tenê mesele ne em bêjin mudaxeleya Rojavayê Kurdistanê bi tenê di wê dosyayê de nîne. Di wê dosyayê de pêwendiyên aborî jî hene. Pêwendiyên siyasî hene, pêwendiyên dîplomatîk hene. Tirkiye dixwaze di wan wara de gavên pêş de bavêje. Wexta wan gava jî bavêje ew ê rewşa îqtîdarê hinekî di jî xweş bibe. Di alê aborî de jî dixwaze hin gavan bavêje. Wek ku tê zanîn we jî cenabê we jî anî ziman mesela bi Rûsya re di ew perê gaza xwezayî bi rûble bide. Ev yanê jî tabî li xweşa Dewletên Rojavayî li Amerîka û NATO û em bêjin Ewropayê li xweşa wan naçe. Ji ber wî çunkî dorpêça wan dişkêne. Ji ber wî Tirkiye. Wan gavên dîplomatîk û siyasî jî ew ji xwe re wê bike. Ew wek mînaka wî ez ê hema yek tiştekî bêjim di warê dîplomatîk de wek serkeftineke ye şandan. Ew pêwendiyên navbera Ukrayna û Rûsyayê ji bo ku ew Baş e, berê Toran. Em bêjin genim û Berê Toran, te behsa genim kir, genimê Ukraynayê. Behsa encamnameyên wan başbûna peywendiyên di navbera Rûsya û Tirkiyeyê, encamnavê wê ev bû ku genimê Ukraynayê îro ji cîhanê re tê şandin. Yanî ev pirseke ji bo hemû cîhanê Tiştek gelekî baş e. Lê pirs eve ye eger bi kurtî bersiva min bidey. Yanî ev siyaseta Erdogan diketin hem digel Rûsyayê, hem digel Êranê, hem digel welatên Kendav û Îsraîlê hem jî digel welatên Rojava û Emrîkayê. Yanî ev cûre siyasetên Erdogan diketin wê di 2023 an de Erdogan bi ser bixe di Tirkiyeyê de yan jî dawîhatina siyaseta Erdogan dibîtin lê bi kurtî bersiva min bide. Kek Ebas, wexta ku em ez vê a vê gavê li Tirkiyê me, ez vê gavê di aboriya Tirkiyê di çi aboriya me, a min, a ê bîna min û ê ku ji min hejartir di çi tengasiyan de ne ez wan dibînim. Ger ku Tirkiye çareserîkî ji wan tengasiyên aboriyê re nebîne, Ne mimkin e ku Erdogan û Bahçelî hilbijartina kar bikin û di warê siyaseta Tirkiyê de jî her tişt wisa rehet nîne. Ji alîkî de Tirkiye dixwaze bi Rûsya re pêwendî deyne, ji alîkî de dewletên rojavayî jê dilgiran in û qebûl nakin. Îsraîl wexta ku Tirkiye û em bêjin Rûsya Çavê xwe ji wan hêzên tundrew re bigirin, wî jî qebûl nake. Îca Îsraîl qebûl nake, pêwendiyê Îsraîl û û Rûsya îca xera dibin. Yanî wisa her tişt ne yek alî ye. Gelek aliyên van mesela hene û wisa xwanê ye ku Dewletên Rojavayî û Emrîka û NATO tev li hêviya hilbijartinên 2023 yên Tirkiyeyê ne û çaverê ne ku li Tirkiyê îktîdar bête guhertin. Birêz Henîfî Toran, Cêgirê Serokê Giştî yê PAKê li stûdyên me li Diyarbekirê gelekî spas. Ez jî spas dikim mala we ava ji bo ku we vê derfetê da min. Wey tu her hebî.